Helbestê û dinivîsim û çîrokê dinivîsim. Ez gelek cara beşdarî vê mihrecanê bûm. Mihrecana yazdemîn a Rojava a çand û hunerê û ez pîroz dikim li xwe jî û li hemû Kurdan. Cê şanaziyê û kêfxweşiyê yî îro mihrecanê Kûlo li Rojava tê lidarxistin. Bi rastî gelkî xweş e ku em nivîskara dibînim, hevalê xwe dibînin, nivîskar in, helbestvan in, panel tê de hene. Yanî yanî wilo zahîrak bûyerek gelkî baş tê çanda kurdî pêş dixîne. Ronahiya vê sibê lawaz bû, mîna ku sibehê ji bîr kiribê ka çawa ronî bike. أرصفة الألم على أرصفة المدينة المهجورة. Ji bo bedewiya te, xweşikbûna te, hezar evîndaran xwe kirin qurbanên te. Dema zevî tî dibe, çavên xwe li baranê digerîne û dema bilbil ji gerê diweste, Li ser darekê datîne. أصبحوا سديما لا يمس ينساب بين حواف الصمت وينام على جدران الضوء المبعثر. Here û li paş xwe nenêre. Pişta xwe bide feleka xayîn û bimeşe, here. وأنت صديقة المساءات وأنت صديقة المساءات ووجهة الشوق الوحيدة كيف لي أن أعد حقائب الفرح؟ Wê kêliyê li ber dergehê xatiran berî em henekê xwe bi dawî bikin. Hevdîtin ji me direviyan. Ne hembêzê rahişt barê dûriyê û ne dilê me ji dîtina hêviyan sar dibû. Bêje Efrîn, bêje Efrîn bê ev dijmin îro çi ji te dixwazin? Heger divin te ji xwe re bibin, dijmin di xewna te jî vê nabîne. Bi tenê bû. Di vê di vê kozika şil de hêwî dibûn kinc û niviştên wî. Pencereyên dil bi paçikên riziyayî diqepartin û diçû, pêdiviyên jiyanê ji nav pencên qederê dikişkişandin. Ji evînê.